Festîvala Wêjeyî ya Yekemîn ku Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Reqqa li dar xist, di roja xwe ya duyemîn de berdewam e. Siyeta Baxê Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê yekemîn festîvala wêjeyî li Hola Çandê ya bajarê Reqqa dest pê kir. Di roja duyem a festîvalê de semîner li ser kurteçîrokan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wiha astengî û çareseriyên wê hatin dayin. Piştre şevbuhêrkeke helbestan ji aliyê wêjevanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hate lidarxistin. Têkildarî mijarê berdevka Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê Narîman Ebdikê ji Rojava TV re behsa rêveçûna festîvalê kir. نحن كمان مشاركين اليوم بهالمهرجان مهرجان الأدبي الأول في مدينة الرقة. Em wekî wêjevan beşdarî festîvala wêjeyê ya yekem bûn. Weke komîteya amadekar min cihê xwe di festîvalê de girt. Me xwest ku ev festîval bibe festîvalek li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Di roja duyemîn a festîvalê de semîner li ser kurta çîrokên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, her wiha astengiyên ku li pêşiya me derdikevin û çareseriyên li hember van astengiyan hatin dayîn. الحلول أو شو هي المقترحات اللي فينا نطرحها للمشاكل التي بنعانيها.